Bi astengî barkirina mêwe ji bajarê Helebê digihê Hesekê û yekcarna otombîlên mêwe bar dikin bi rêv de têne girtin ji hêla komên çekdar. Ev û gelek astengiyên din dibin sedema buhabûna mêwe û keskayê. Buhayê şehn heya derbas dibe Hesekê rê giş girtî ne. Yanî şehna gi derbas be wê derîbê weqas pere deyn. Wê teqrîben 70 80 hezar werqeyê deyn heya derbasî Hesekê bibe. Heya ji destekî bigê destekî. Ê bi kom bidaeta li wê deke meselen bi bi 50 be heya derbasî Hesekê bibe bi 100 werqe. Tacirên mêwe û keskayê dibêjin ew astengiyê dibînin ser riya Heleb û Hesekê lê dikançî pirsgirêka buhabûnê davêjin ser tacira. Hereka kêm giş cemidî giş ronşîn avayê me bidae bi 100 hezarî kerî wan rûniştîn yanî bidae bidae giş jê xwe û kerîn tune. Seyare derdiket belkî kiryayê we got bêjê 50,000 bû digiha bajarê Hesekê. Ew îro ew etewa derîba gil ser wan ferd kirine yanî 200 wereqe we got bêjê 200 hezarê wî bavê ji ser kiriya seyarê. Bi talî xwediyê seyarê wê esarê xwe ji ser ticara hilde û talî jî dîsa vedigere ser serê kesê milet yanî ser kesê ser kesê sivîl ê ku dixwaze vê tişta ji xwe re bikire. Bacanê reş di vî mûsimê hanê dê berî şoreşê kîloyê 50 wereqî bû ana heqê wê sed kîloyê 150 wereqî. Bacanê sor gelekî buha dibû digiha 100 wereqî. Mexabin îro 200 100 wereqî, 150 wereqî, 175 wereqa. Eva ya giş tehdê li milet dike. Kirîna goştê sor gelkî buha ye. Lewra welatî goştê mirîşka bêhtirîn dikirin. Lê ew jî buhatir e ji salên berê. Xwedê mirîşk û ferroc bi şekil am ev fetrek heyî biha dibin. Bela ku ewelen rê nexweş e, hatina wê ji derve nexweş e û wekî dî jî kê ticarên me jî kê tehekûmiyê di sûkê dikin. Di dema ahengên serê salê li gor karîbûna xwe welatî ew ê karibin ji zarokên xwe re mirîşkekê û hinek mêwe bikirin. Ez ê ferûcê bim, ez ê çêkim, ez ê fêkî zarokê xwe re bînim, wekî dis tişkî di zêde nayînim. Mêwe yan şêranî yan goştê sor bêhtirîn ji welatiyên bajar bi dest wan nakeve bikirin bi mehan sedema buhabûnê. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.